Êvar baş bînerên berêz, xoşhalîn careka dî em wîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê Hewe bi Zelalî. Bînerên berêz, xeleka vê carê ya bernamê bi Zelalî mêvandariya mamostaya zor hêja mamosta Ebdurrezaq Nihêlî şareza edbîya vê geştûguzarî de. Wek hûn zanin ku heqet ev e ez dibîjim mixabinî ve geştûguzar li def me heker hebît Tenê werzê havînê yanî em hind fêr nebûyîn yan me hind xwe pêş nexist ku em di werzên dijî de we bikin ku geştiyar qesta cihên me bikin yan qesta parêzgeha me bikin yan qesta Herêma Kurdistanê bikin. Lewma em dê di vî werzê havînî de behsê geştûguzarê bikin, em dê behsê hin bikin giringiya geştûguzarê çi ye bo her welatekê. Erê em fêrî hindê bûyne Ku em bizanîn geşt û guzar yan geştkirin bo welatê me tiştekî gelekî giring e divêtin em rêka çêkin vêtin em delîva durist kên bo yekê ku geştiyar qesta me bikin. Em dê behsê hindê kên dema evê tên jî erê çawa tên çi serederî digel tête kirin ew tiştê wî divêtin gehîtê. Xala herî giring ew e Dema her êk ji me qesta cihekê diketin, em ê bêjin çîte her bajêrekî, her welatekî, dibîştin heke tu neçûbûye filan cihî, her wekî tu neçûye wî bajêrî. Erê pisyara li vêrê ew e, dema xelk tête parêzgeha me, parêzgeha Dihûkê, divê di seredana kîrê biket ku heta em bêjinê belê fielen tu yê hatiye Dihûkê. Çunku vê tiştek hebît, pênasa xelkê vêrê biket, pênasa kevnatiya vêrê biketin. Em dê behsê hindê jî keyn boçî heta vê gavê geşt û guzar heta hedekê mezin wekî berê maye. Erê me li parêzgeha Dihûkê ew cihe nînin ku em bişên sanahî hindek tişta lê çêkin ku serenca geştyarî rabikêşît û dubare û sêbare û zêtirîn wext bête ve. Hejmareka diya pisyarên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftugû kirin, kerema xwe heger hîn jî bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava. Gelek spas. Silav û rêz bo bînerên hewe, silav û rêz bo hemî karmendên televîzyonê. Bi umêdê ku em bişêyn li jêr nav û nîşanê bi zelalî em hindek ronkatiya berdeyne li ser babetê cenabê de amaje bikin. Înşallah. Mamosta em dê behsê hindek keyî destpêkê. Yanî geşt û guzar tiştekî gelekî giring e ku hebît yan jî em bêjîn eve tişteke hema hebît baş e nebît jî hîç kêşe nîne. Yanî kêmasiyê nayê xîte di welatî de heke nebît jî. Belê. Kekê Bilbil em ji bîr nekeyn ku geşt û guzar zanist û huner e. Belê. Wextê em bêjîn zanist û huner kewata berdewam nîbûneve tê de tête kirin û pey şarezayiyê divêt bi şêwazekê hunerî wî zanistî pêşkêşî yê beramber bikey ku yê em bêjînê geştyar da ku geştyar li gopîtka xizmetguzariya da borîtin û geşt û guzar êkiş pêdiviyatiyêt serdem e li pey nûjdarêt derûnnas evêt ku êşêt nefsî yê saykolojî li dev hemî dema hindek mirov tûşî hindek Êşa dibin yê derûnî. Dema seredana nûjdara diken, nûjdar êkser dibêjîtê te çi arîşe nînin tenê te divêtin tu ji seqayê xwe yê klasîk dîr kevî, geştekê bikey bo cihekê dî yê te nedîtî, yê dîriş ew siruştê berî nûke yê klasîk ku tê de jiyay. Ji ber hindê em dibêjîn geşt û guzar zanist û huner e û pêdivî Berdewam nîbûnevê ye, ev nîbûnevê ye berdewam jî çend mirov, çend jiyan pêş dikevît, şêwaz û cûrê geşt û guzarê nîtir têne di karxê de, nîtir Yanî bêtin mirov berdewam di nîbûnê de bîtin geşt û geştiyarî jî de geşt û guzarê. Geşt û guzar dema destpêkê salê hefteya hatiye polînkirin, Li ser 12 cûrê geşt û guzarê. Dî rêkxirawa ya geşt û guzara cîhanî 12 cûrê geşt û guzarê hatibûne danan. Lê bi dirêjahiya demî xweşguzeraniya cîhanî, berqerarbûna ya. Ya aştiyê, nebûna şer û pêkdadana, hêdî hêdî, sal bo salê geşt û guzar yê nîtir hatine di rojevê de, êdî ev nûke hindek welata de zêdetir 30 heta 40 cûrê geşt û guzarê jî yê heyn, bes weko polîn nehatîne polînkirin ku biçine Di çarçovê yê geşt û guzara cîhanî de lê min bawer e di sala 2023 de li bijîn gopîtka ya kombûna ya geşt û guzara cîhanî dihête girêdan dihête bestin û hemî ev cûrên geşt û guzarê evê nîj dayik bûyn ku mirova dahênan tê de kirî û bûye mereq bo mirova mirov bibînin û geştê bo bikin û hez û Pêdiviyatiyê xwe pê pir bikin. Zor giring e. Kine di lîsta cîhanê de. Cenabê te behsê wê xwarê diket ku mirova dahênanê dikirîn, mirova em bêjîn geştûguzariya welê kirî ku ev rûke gelek em bêjîn rêkên dî yên geştûguzarî çêbin û ew jî vên hemî bêne polînkirin temam. Paşa pisyar li vêrî ew e me li Herêma Kurdistanê çi tiştê nû kiriye ku em bêjîn Ev e emîn. Aha. Vêrê de tiştekî heye gelekî muhîm, yê giring. Li Herêma Kurdistanê bi xwezaya xwe, bi siriştê xwe yê ciwan, yê balkêş, cihekê guzarî ye Xwedayê mezin ev nimete ya digel vê cografiyê mirovî ye ku me bi xwe çêkiribî. Çimkû gelek welata mamosta bibûre, bes gelek welata tu dê sehkeyê El tozê zêdetir, el deştayeka mezin zêdetir tiştekî dî nebû. Ev rûke çi lê hatiye? Berê dinyayê hemiyê keftiye wêrî ku îla biçîte wêrê meselen. Seredana wê bikin nimûne çend welatekên erebî ne yanî. Bêguman. Em behsê Herêma Kurdistanê bikin carê. Herêma Kurdistanê de cografî, topografî, jîngeh hemî diguncayîne bi hemî wateya xwe bo Geştûguzarê bêyî ku eva cenabê te kerem kirî destêwerdana mirov a ku mirov dahênanê tê de. Baş e heker heke mirov penayê bibene ber û hindek xizmetguzariya, hindek ciwankariyê kêm jî tê de bikin ew dê çi lê hê? Dê bîte bes timamkirine hema. Timamkirin û piçekî rêkxistinek ya ya ku geştyarî pê dibêtin. Bi tenê li sinorê parêzgeha Duhokê zêdetir ji 14 cûrê geştûguzariyê tê. Tenê ne li Herêma Kurdistanê, tenê li sinorê parêzgeha Duhokê û li parêzgeha Duhokê li sinorê devera Amêdiyê xizîna cûrê geşt û guzarê ye. Geştyariya şînwarî me ya hey, geştyariya ayînî me ya hey, geştyariya jîngehî me ya hey, geştyariya keltûrî me ya hey, geştyariya hunerî me ya hey, geştyariya pêkvejiyanê me ya hey. Yanî heta tu biçî ew cûrên geşt û guzarê me yê li vê deverê heyn. Bes pisyar li vêrê ew e, Herêma Kurdistanê, saziyê peywendîdar, Wezareta Şarewanî û Geştûguzar, şiyayîne xwe li van cûrên geştûguzarê bikene xwedan? Ha em wê dibêjin yani dibêjin me tiştek li xwe zêde kir. Belê, bêguman. Em bûyne reqemek. Şîna ku zêde bibin berf wêraniyê yê diçoyin. Çunke çend dem biçît mirov zêde dibin. Zêdebûna mirova bêyî sansor, bêyî parastina van cihat bîte egerê wêraniyê û têkdanê. Nimûne ez bo cenabê te bêjim, Qutabxana Qubehan e. Qutabxana Qubehan bi dirêjahiya dîrokê zanîngeheka geleka mezin bûye li ser astê Rojhelata Navîn de. Ew qutabxane hatiye wêrankirin, dirêjahiya çendîn sala ye, çendîn zana lê der çûyne, nûke jî hindek ji wan zana sax in, bijîn zanistê 12 ji zanist lê hatine xwendin. Nûke berif wêraniyê ye sal bo sal. Parçê wê yê kevnar tê bîrin dîroka bi zivrê bo çend sed sala yan jî hezar sala ev e hatine wêrankirin piştî çend salekê dî êdî dibîtin şiyanê di hindê nebin bi hêde nîjenkirin jî çiku hîç şînwarek namîn te cih de kewate me neşiyaye em parastinê li ser bikin. Biya vê ayînî de geşt û guzara ayînî ev rûket seranserî cîhanê bûye êk ji cûrên here serekî yên geşt û guzarê kurd bêjin Heger tu yê nezanî çavde cîran. Cîran. Eve cîranê me li Tirkiya ye. Tirk in belê. Belê Tirka dahênana cihê ayînî da kirî bo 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 geşt û guzarê. Ya wekirî êdî hejmara here mezin ya geştyarê di seredana ya welatê Tirkiya bikin bo mebestê ayînî ne bi mebesta min ew e miletê misilman tenê seredana wa dikin. Belkî bo cihê ayînî û şînwarî hemî mirovayetî çunke Bi taybet cihê yê şînwarî milkê mirovayetiyê hemiyê ne. Hemî ol û netewe, Hemî kesekî vê di seredana van ciha bike. Cihê di ayînî tenê helkefta cejna qurbanî de yek milyona geştyara seredana bajêrê Îstanbulê kiribû bo dîtina rêwresmê nivêja cejnê. Helbete şên bijme te zêdetir ji 70 heta 75 sedê ne misilman jî bûyne. Eve çi wekî ku ev Ne misilman 75 sedê ji vê milyonê ne ne misilmanê çû bes nivêja cejnê bibînî. Boçî ji van ji vê milyonê zêdetir ji 500 kesa rojnamevan û vekoler û û gerokê cîhanî bûyne. Bo veguhestina rêwresmê di vê çendê, bo vekolînê, bo xwendinê, ka çi çêdibîtin, ev ev xelke boçî hind mereq e biçin van ciha bibînin. Ev e çi wekiriye? Boçî ev tişte çêbûye? Hikûmetê girîngiyê pê day. Hikûmetê dahênana tê de kirî. Boçî cihek li cihekê li dewrûbera bo nimûne li mizgefteke ji wa dibînî wekî hotêleka pênstêrya çêkirî. Ew cih hind yê pîrozkirî dev dev kesekê ne misilman jî yê pîroz bîtin. Ev e dahênan e tiştî Geştê biketin çend sinûra bibirî bes biçît wê bînî. Bes biçît bibînî. Û bawerî jî bi wî ayînî nîne. Bêguman. Vêca ji em bêyîn li Herêma Kurdistanê bedaxewe kekê Bilbil. Li Herêma Kurdistanê heta nûke neşiyayne girîngê bi geşt û guzarê bideyn û geşt û guzar tenê bi gotinê birîqedar girîngî pê hatiye dan ku ser astê cuda cuda em dibînîn ku bêjin em dê girîngê bi geşt û guzarê deyn bes tenê gotine kiryar welatekê diye, aqarekê diye. Heger ne tenê geşt û guzar li Herêma Kurdistanê heke girîngî pê hatba dan min bawer e nûke dabîte Bi gora petrolê. Ev ev mergesat û kar bilindbûn û û nizmbûna bihayê petrolê û û mijên ecza mîzaniyê û û kêm û bilindî muhim yanî girîngî pê hat badan geşt û guzarê. Geşt û guzar gelek bi hêztir e li petrolê çunke geşt û guzara cêgîr e. Em hemî dizanîm dirêjahiya piştî şerê cîhaniyê duwê geşt û guzar hêdî hêdî geşe kir dinyayê hemiyê. Êdî welat welê hatin Gelek welat ev rûke dihatê wan bi tenê geşt û guzar e. Belkî bîrê petrolê digirtîn çunke petrol ne ya cîlê nû keptinê ye. Ew petrol xizîneka veşartî ye ya mirovê wî welatî, wê wî cihî dijîn bo heta hetayê. Madem geşt û guzar hebît berdewam dahat Tiştekî destê te de heye hazir e, ew ê dihêlî wekî her em bêjîn xêzanek yanî hemî tiştê xwe nasarif ket êk ser de. Bêguman bo paşerojê dihêlî bo neweyî tiştekî hêl te li pişt xwe. Neweyî dahatû bo pêlîtin. Ji ber hindê li Herêma Kurdistanê cûrên geşt û guzarê girîngî pê nehatiye dan, ew jî vedigerît bo çend hokareka heker delî vehebû em dê dirêjî li ser. Giring e. Em dê hême ser xwendingeha Qubihan heqet bûn bo cihê sirincê. Hîn cenabê te gotî berê li wêrê û ew ka kerestê li wêrê xwendingeh pê hatiye avakirin hêdî hêdî di nemanê de ye. Pisyar li vêrê ew e di nemanê de ye kî lê berpirs e êkem tişt û duwem jî ya herî giring xwendingeha Qubehan di şiya bibîte cihê hindê ku eger tu bê geştiyar bête Dihûkê bişe te ez çûme Dihûkê Tu bijî heger tu neçûbiye xwendingeha Qubehan tu neçûye Dihûkê. Çiya bibîte ev xale yan ne? Kekê Bilbil, carê parastina wê erkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, erkê Wezareta Şarewanî û Geştûguzar e, erkê Rêveberiyê Şînwara ye. Wextê hikûmet neparêzî çend delîvê dete xirabkarî ku xirab ket êkem tişt û dibêjî te xelkê xwe jî bo min ne giring e. Yanî ev tişte hebît nebît ne giring e. Bêguman e. Dema dema sazî hikûmet xwe lê nekete xwedan, kewate li dev hewlatiyekê normal yan jî ew geştiyarekê seredana wî cihî biket, demê diçîtin bîtin her nezanî çi ye bûyî nem girîng jî bît. Yan dîtin zanî jî çi ye tiştekê li wê rê bînî tu yê giranbiha ye giranbiha ye. Belê cîhana serdem de kekê Bilbil ev rûke înternetê Alavê yê peywendîkirinê ya wekî her kesek dizanî di girîngiya tiştê yê kevin yan her tiştekî çi ye bîtin beriya wê desthilata ya hey. Geştiyarekê biyanî bîtin ev weke seredana gelek cara geştiyar têne welata, welat bi welatî tenê bo bo birina hindek tişta, babetê haşayê civata hewe dizînê. Geştyarê hey dê welatekî birî diçîte welatekê dî, çunke wî welatî girîngî bi wî biyavî nedaye, ew dê çî. Nimûna me meselen Qubehan e ku cenabê te gotî, heke berê tu wê neman yanî pa çi da li xwe erdî nedayî de ne. Kekê Bilbil, geştyariyê hey li seranserî cîhanê ya plankiriye. Welat yê hey geştiyara dê firê kete welatê me bi tenê bû birina hindek berê qutabxana xwe behan yê yê ku şînwarî ku bes da ku dibêjin mêjûya wê bihête têkdan. Çunke em hemî dizanîn ku cihê kevnar milkê mirovayetiyê hemiyê ne. Wextê cih wextê ev cihê hate têkdan eve dîrok û şaristaniyeta mirovê ya herêma Kurdistanê hate têkdan. Dibît nedîre Nabêjime te sedsalê ye bes nedîre geştiyar hat bine Herêma Kurdistanê û bibine egerê birina van tişta ne tenê qutabxana Quban. Gelek cihên Ma eve kire nimûne. Gelek cihên diyên şînwarî. Yanî geştiyariyê hey bo bo vê mebestê bi tenê dê geştê ket û bîtin bi şêwaz û rêk û rêkê cuda cuda birbin. Eve carê wekû bijîn girîngîpêdanê çawa birestin. Babetê dî yê Çawa meselen em em dê vî vî cihî erkê kê ye? Me me got bi erkê yê saziya ye, erkê ye. hikûmetê ye û divê tin xwe lê bikene xwedan. Çi ye ev cihe bibîte cihekî hin wisa ku xelk bîştin madem tu neçûye wêrê tu neçûye di Belê, wê. vêrê de li hemî biyavekê jiyanê de xas taybet di kertê geşt û guzarê de divêt em logoyî çêkein. Rast. Ka çawa vê gavê li welatê dirawsê, welatê cîhanî bo nimûne tu Geştyarek dema dibêjît ez ê çûyîme welatê Fransa, heke neçûbîte Bircê Îvil, Belê. ew neçûye Fransa. Yanî ev e logoyek a çi, logo yê wî deverê ye, yê wî welatî ye. Baş, Herêma Kurdistanê çi logo hatîne çêkirin, dirêjahiya çendîn sala ye, geştyar dema têtin, peyrew programê grûpî dabît, grûpê geştyarî, Belê. saziyê girêdayî, Desteya Giştî ya Geşt û Guzarê kirbîte programê xwe de tensîq, hemahengî digel grûpê tên, Geştyarê têd vêd seredana vî cihî biket. Bo çî? Ji ber du mebesta. Ber du mebesta dê logoyekî bo cihekî çêken. Vêtin seredana vî cihî biket çunku mêjû û şûnasa wî miletî yê di wî cihî re hey. Divêt xwe nîşan bidet. Ew geştyarê diçît dê wêneyekî digel girîtin. Ew wêne dê biçît dê zivrî te fî welatî wê bajêrî wî Dê hindek bînin dê biştin te eve çi wêne tu dê pênasekê bû bêjî. Dê dîroka wê bû diyar ket. Mebesta duwê kekê Bilbil em di ketê geşt û guzarê de mebesta here serekî babestê babetê qazancê ye. Qazanc abûr. Em baş em çiyayne geştyarekî bibeyn yanî mecbûr ken bibeyne cihekî bi şêweyekî ne êkser qazanceka ya diravî ya baş em jê bikeyn. Ew geştyarê heta nû ke têne Herêma Kurdistanê geştyarê di jêrû nava rasta Iraqê. Di çarçovê Iraqa Federal de dîv pênasa geşt û guzarê geştyarê di nav xweyî ne. Çunke em ê di çarçovê Iraqeke Federal. Belê belê. Her wekî tu li vêrê biçiye Hewlêrê, li Hewlêrê biçiye Silêmaniyê, biçiye Kerkûkê biçiye. Kekê Bilbil. Geştyarê têne Herêma Kurdistanê çi nasname di berîka de ye? Pasaporta we çi ye? Iraqî ye. Em kî ne? Em Iraqî ne. Kewate geştyarê biyanî nehatiye. Geştyarê biyanî wextê têne li welatekî divê nasnameka dî di berîkê de bîtin. Temam. Aya Herêma Kurdistanê şiyaye wî geştyarî bînte Herêma Kurdistanê yê nasnama biyanî di berîkê de. Heke hat bin jî divê bîtin bi rêja êkê salê jî nebîtin. Ez bi hizûra cenabê te bo hemî bînerê televîzyonê jî dibêjim. Dibîtin êkê salê jî nebît geştyarê biyanî. Kewate em neşiyayîne bala cîhanê bi rakêşîn. Ne cîhanê, dewrûberê di me jî em bi rakêşîn wekû hikûmet neşiyayene van cihên guzarî, xizmetguzariyê di şaristanî yê di serdem demê destpêkê me gotiye cenabê te geşt û guzar zanist û huner e. Geştyarek, nûke geştyarê di me li Herêma Kurdistanê bi tenê di cejna qurbanî de zêdetir 100,000 geştyarê çûyne derveyê welatî. Boçî çûyne? Pisyar. Çimkû vêrê ew tişte nebû. Kekê Bilbil, kes rêyê niştiye xarê li ser ser astê bilind. Wezareta Şaranî Geşt û Guzar, Desteya Giştî ya Geşt û Guzarê. Egerê çûna vî ke van hewl rast e. Geşt û Guzar her kesekî azad e biçît geştê biket. Bes eger yê teyn. Bes heke te ew tişte heba dibîtin ew neçûba. Yanî nîveka wan neçûba. Belê. Ew ku were li vêrê serf kiriba. Bêguman beramber wê meşiyayîne serinca Çend jimareka mezin ya geştyarê di wî welatî bi rakêşîne Herêma Kurdistanê. Rub'ayê di me çûyî. Bi em şiyayîne? Em neşiyayîne. Baş e kompaniyê di guzarî li Herêma Kurdistanê zêdetir ji 500 birîkar û û kompaniyê geşt û guzarê li Herêma Kurdistanê yê di firokewanî û yê di înana geştyara yê li Herêma Kurdistanê tomarkirîne ser astê Desteya Giştî ya Geşt û Guzarê. Çend ji wan şiyayîne grûpekê geştyarî di vê helkeftê de bînine Herêma Kurdistanê. Û heke tu gel wan jî pirûniye xwarê ew jî dê wekî gotiye temam ew dibîjtin me gele tiştê kirî bes wekî tu sehke naverokê jî tu dibînî her êk bi xwiyê hatî yanî berelayek pê ve diyar e heta ser hestî diyar e rastî. Demê em bêjîn geşt û guzar em bêjîn bi şêweyekî rêkxistî bi plan û bi rêk û pêk. Demê ke grûpekê kompaniyeke guzarî li Herêma Kurdistanê Me dîtiye çûye Tirka behsê havîngehê parêzgeha Dihokê kirî, reklamaka televîzyonî, rojnamekê de, malperekê elektronî de gotiye welatê Tirkiya bi zimanê tirkî, bi zimanê îngilîzî, bi zimanê erebî gotiye cîhanê werin eve parêzgeha Dihokê ye, werin eve Kurdistan e, ev cihe me yê teyn, hosa hosa. Serrendê ku me nûner û hemî yê dixwin jî yê teyn va welatê derdor. Nûneratî jî yê teyn bes me pêdivî bi çi ye? Me pêdivî bi rêkxistinê ye. Berelayiya heyt kertê geşt û guzarê de şilayê kertê taybet û kertê giştî de. Ne geşt û guzar di navbera nal û bizmara de ya borî din, ne hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyaye kertê geşt û guzarê radest biristayî radestê kertê taybet biket, ne jî Tu bawerî heger ket ba destê kertê taybet de da li vê gavê baştir bî? Ew jî du çeqî ye kekê Bilbil. Yasa geşt û guzar heta nûke li Herêma Kurdistanê bê yasaya birêve diçit. Yasaya geşt û guzarê li Herêma Kurdistanê me nîne. Ev e mergesat e, karesat e rastî jî. Heke me divêtin her kertekî li her welatekî birêve biçîtin, divêt destpêkê yasa bihête danan. Li pey wê ew yasa dê bûbîte standek, dê bûbîte rêkek da Hawlatî û geştyar û kertê taybet û kertê giştî maf û erkê wan pê de bêhne diyarkirin, diristayî bi rê ve biçîtin. Li Herêma Kurdistanê bi dirêjahiya çendîn sala ye em yê dikeyne hewar wekû şarezayê di geşt û guzarê, dikeyne hewar û gazî bi huzûr bi warê rojnamevaniyê de, bi warê elektronî de, bi warê dîtina berpirsê di vî welatî de dîvşiyana. Bab geşt û guzar hosa bi rê ve naçîtin. Me pêdivî bi yasayeka guzarî ye, hemî maf û erkê Van ciha tê de bihêne diyarkirin da geşt û guzar bi rê ve çît. Lê heta nûke geşt û guzar ya bê yasa ye. Nebûna vê yasayê ya wekirî ev berela ye wisa kertê geşt û guzarê de çêbît. Ne kertê taybet bi erkê xwe rad bîtin. Çunke yasa nîne, pey yasayê nahête bo nimûne ne siza hene ne padaşt bo nimûne heke yasa nebîtin. Kertê giştî jî çi desta de nîne pê biçîtê bêjîte kertê taybet tu vê tu bikeye hû bikeye. Bingehê di guzarî de heman şêwe geştyariyê tê bîtin gelek cara mel vêrê wêre ageh jî heye hindek cara girift kêşe çêdibin li pey çi yasa dê dê serederî digel wî bihête kirin me yasa nîne. Vêrê em bi hizûra cenabê te û bi rêka televîzyona hewa ya pîroz em bangewaziyê digehîne hemî wan sazî ew bi kesê di êkê yê di berpirs li vî welatî de bi geşt û guzarê em dibêjînê lezê bikin Yasaya geşt û guzarî bidanin da bi diristahî bibîte çekek destê di hewe de wekû hikûmet geşt û guzar bi şêweyekê zanistî û hunerî bi rê ve biçîte. Zor kirin. Xalekê ma di serê min de biraderekî biraderê min xelkê Şeqlawe ye ku cihê cihê geştiyarî hene xanî em bêjîn ew. Rojekê wisa sehbetê de çêbû em rûniştî bûn gotî kak Bilbil bo min geştiyarê li Urdun hat bûn. Xêzan bûn pênc roja dibînin parê xwe jî destpêkê dabû. Şevekê man spêdê rabûne ve gotî em dê li vêrê çîn. Got dê çin gotê kareb hat kareb çû got eve got ew ê ve dibêjine min. Got bira em ê xelet bûyn. Em xeletê dihatîn. Hîn ne ew niya me zanî em xeletê dihatîn em xatira hewa yanî Pisyar li vêrê ew e, çend giring e yanî xelk nehête îstîxlalkirinê kem tişt. Çend giring e tişt yê guncayî bît û ew tiştê pêdivî li berdest bît. Nimûne ma xwe neha ne mala xwe yî ne vêrê ku biçêt qat'î bete serî. Yê hatiye geştiyariyê ye, hatî wextekê xweş borînî, parê xwe jî tu yê lê wergirî dîv dilê xwe û di heman dem de ebsat tişt ma yanî meqûl e ew jî bêt muzahirê biket bêjtê me kareb nîne. Heqê wî çi ye? Min xwest nîne. Qirîneyê destê xwe bigirî kolana bêt û biçît. Ev ey hatiye geştiyariyê. Tu zira xwe bike tu çiye welatekê. Eke te her ev tişte çûyte li kolana înin û sira te girtin panzînê. Ên tu hatiye çi? Ev te çi îstîfade kir? Em wadê li cihê xwe bî. Belê. Em ji bîr neke keyê Bilbil. Vê di kertê geşt û guzarê de demê geştiyar ji mala xwe derdikevît divêtin ew Hizirê hindê diketin destpêkê û divêt wisa jî bîtin. Ewî divêt gupîtka xizmetguzariyê de demet xwe borînê. Yê parê xwe. Çunke yê parekî deme. Belê belê. Taybet heke em behsê seranserî cîhanê jî wisa ye. Mêvanek heker biçîte cihekî xudanê wê malê an xudanê wî welatî xizmeta wî daye çunke mêvan e. Belê belê. Baş e heke beramber wî parekî bi mezêxê diçiye. Xelas bû, çi tişt nema. Çi tişt nema. Divêtin hemî xizmetguzarî bo wî cihî bêne dabînkirin. Heger me bivêt li Kurdistanê bivêtin geşt û guzar pêş bikevît, divêtin em carê rastgo bîn gel xwe wekû wekû welat wekû tak, paşê em rastgo bîn gel geştyarî. Ew tiştê me nebît em nebêjînê me yê hey. Çunke wextê ew ji mala xwe derdikevît, cîhana serdem de, teknolojiya serdem de bi klîkekê ev rûket dişêt bi xwe hotêlekê bigirît ya dîluks ya pênc stêr. Ew dizanît hotêla pênc stêr ka çi tê de ye. Heke geştyar bît mebesta min. Boçî destpêkê min gote te ev geştyarê nû ketêne Herêma Kurdistanê yê di jêrî û nave rasta Iraqê ne geştyarê dirist in. Ev e geştyarê di navxweyî ne. Geştyarê navxweyî piraniya wa ev geştyarê têne Herêma Kurdistanê nû ke bîtin çind def mirov û kes û karê di xwe tune bin. An dê seyara xwe tijî tişt ke her naçîte hotêlê. Rojekê dê zivrî te ve jî cihî te. Rojekê zivrî. Kewate eve nabîte geştyarê dir dîv standardê cîhanî. Mebesta me pê çi ye? Di bingehê di guzarî de dema geştyarekê biyanî nûke demê geştyarê li vêrê diçine welatê Tirkiya her li mala xwe dê bi xwe hotêlekê desteser ken ya wî divêt ya çar stêre, pênc stêre, sê stêre. Wî çi divêt? Ewî çi divêt bes ew dizanîtin hotêla çar stêr an pênc stêr çi tê de ye. Hotêla pênc stêr dema bêjîn dîloks û kewate geştyar diçêtin geşta xwe xirêt wê hotêlê de borînît bê ku pêdivî ji derve bibît. Pisyar vêrê ew e, me ew bingehê di guzarî hene li Herêma Kurdistanê, li parêzgeha Duhokê, geştyarek bihêt rojekê pêdivî ji derve nebît? Pisyar e ya bi zehmet e? Nîne. Nîne. Wext demê nebît ew geştyarê têt. Çunke em ji bîr nekeyn kekê bilbil. Di kertê geşt û guzarê de me du cûrêt reklamê hêtin. Reklameka beramber e. Ku tu ber dê bo nimûne dê xudanê kompaniyeka guzarî pareyekî dê dete kenalekê ragihandinê beramber bo reklamekê. Reklamekê bo Belê. Ya vê beramber ew e eva geştyar bi xwe bo te diket. Wextî geştyar têt bînîtin bingehê te, cihê te yê guzarî, bajêrê te hemî tiştê hey dê çît vêca dê pesna wê wê bajêrê ket. Ew bîtin ew mezintir jî bî şûya tu pareyê bo te. Ew kerdê geşt û guzarê de em dibêjîn ew deh beramber ya pare ye. Ew deh beramber ya pare ye. Pisyar li vêrê ew e, di bingehê di me yê di guzarî de çi hotêl bin, motêl bin, swît hotêl bin, restorant bin, kafê bin, ew cihê geştyar diçît seredanê diket. Ew ew stêrê di pê hatîne dan pey wan stêra xizmetguzarî tê de hene? Ez dibêjim nexêr tê de nînin. Çunke bo nimûne bingehekê guzariyê parêzgeha Duhokê de kengî pê meselen rojane bo nimûne ahengê berdewam yê di şevane tê de hene. Kengî bingehekê guzariyê parêzgeha Duhokê yê pênc stêr yê cihê vehewandinê hola sînemayê rojane filmekî nemayiş diket. Filmekê yê ku li dîv jîngeha wî geştyarî, piraniya geştyariya, bo nimûne em dê bêjîn bingehekê guzarî li parêzgeha Duhokê keyne pîver, bêjîn sed jûrê teyne. Di wan sed jûra de 20 jûr Emerîkî ne tê ve. Vêtin wê rojê filmekê sînemayê yê Emerîkî yê action li sînemayê bihête belavkirin çunke piraniya geştyarê wê Emerîkî ne. Pey datayeka hey, me ji me rêjeka hey, nivîsarek me ya hey, saet 12 şevê tîte ber destê rêveberê hotêlê ka piraniya hotêlê geştyarê di vî çi cûrê geştyar in, kî ji welatî ne. Pey yanî li dîv xwesta wan ha dîv xwesta wan geştyara divêtin xizmetguzarî di vî bingehê guzarî de hebin. Vêca bigire hola sînemaya, bigire melevangehe, bigire bo nimûne serşo û sauna û night club û heta dumahîkê ev e kêmûkasî ne di bingehê guzarî de. Heke me divêt geşt û guzar pêş bikevê kekê bibil. Divêtin em şêwazekî akademî serederê digel bikin. Rastî jî. Me li bingehê di guzarî de heta nû ke here bingehekê guzarî dibît derçûyekê. Amadeyî li wê rê bîtin receptionayê. Yan hemû nederçûye. Yan ji her nederçûye ser mirovekî wî yê betal e. Yê betal e, xizm e, kes û kar e, zava ye, niza çi ye. Yê înayê li wî bingehî yê teslîm kirî. Here ser pişkî tu xemiyê bigere bi heman şêwe ser binemayê mirovkanê mirov kes û karê di xwe yê didanayê. Piştî çend salekê du salan dê bi ku dibêjin hesabatê di xwe ke dibînî yê xisaret ev. Çawa xisaret bû manê şûl nîn. Ne şûl nîne. Te nezaniye şûlî çêkey. Çink wî nezaniye û hikûmetê jî fişar neêxistiye ser pey yasayê Rêkê durist ra biçî. Demê destgîriya bingehekî têde dan kekê bilbil, bingehekê guzarî wekî hemî kerdên dî. Ma çêdibît xestexanek bihête avakirin hema her kesek bihêt xestexanê de şûl ketin. Çênabît. Vêtin birîn pêş bît, nojdar bît. Harîkarî nojdar heta dumayîkê heke dê berelayê çêbî dê hemî mirin dê bîte karesat wê xestê be. Hotêl jî kesêt akademî nebin, helgirêt birwanamêt guzarî, destpêkê me gote te geştuguzar zanist û huner e. Ne ya rewa ye. Zanist el def nebî. Ne ya rewa ye. Kesekê yê yê bo nimûne çar salê di zankoyê bekaloryos xwendî, zanistê di geştyarî an kargêriya ya hotêlgêrî Wa demê li bingehekê guzarî kar diket, ew dizanî dê çawa serederiyê digel geştyarî bike. Çunke me geştyar jî ne bi tenê hema em bêjin geştyar êk, me şeş heft curê geştyara yê teng. Geştyarekî heye yê toreya li mala xwe yê hatî nojdarî yê gotiye ew destpêkê min gotiye cenabê te ya vê tu çi geştekê bikey? Yê nisax e. Ew xwe yê nisax e. Ew xwe yê nisax e. Baş e ew xwe jî û muwazif jî karmend jî nizanî serederiyê gel biket. Dê çi lê hê? Dê bîte karesat wê bingehê Ew ê bi îsafê biçîte be. Dê yanî dê bîte karesat vêtin an ew biçe bi îsafê biçît yan jî karmend bi îsafê biçît. Zor giring e. Ev e mebesta me pê çi ye? Geştyarek jî hey doktor e camêrê kesekê rewşenbîr e yê têgehiştiye yê hatî. Divêtin ew kesê wî bingehê guzarî kar biket ne bi tenê resepşenê pêşewaziyê. Garsonek e ev ê xizmetê diket. Paqijkerê wê rê ne hema her kesekê biçîtin biçîte bingehekî guzarî de hema durist e kar biketin. Lawaziyê di bingehê di guzarî gelek in. Lawazî di kertê geşt û guzarê de gelek in kekê Bilbil. Heqet ev xalê cenabê te dibijîtin xalê gelek mezin in û pêdivî ser rawestandinê ne. Demê min kêm e wey bes min vêt ez vê pirsiyarê bigihînime cenabê te çimku cenabê te behsê hindê kir ku ev geştyarê tête vêrê Bara pitir bo rexê em bêjîn Amêdiyê wê ve diçîtin çimku bara pitirê tişta li wê deverê hene. Serencam bo çi hate rakêşan? Ew devere jî ez nabêjim berdewam belê zor bi zor car bi car bin topbaranê de ye. Ev e çend kartêkirina xwe diket ku heke yek evrûke hat sibahî nehête ve yan wextê çît jî bi xerab behsê pênasa vê deverê biket. Belê. Yekê bilbil di ketê geşt û guzarê de em dibêjîn aramî gupîtka geştkirina serê hemî tiştî ye. Geştyar neyê mecbûr e, neyê ber heve biçîte cihekî para mezêxît, biçîte nav şer û pêkdanan. Ev tiştekî rewa ye. Ez û tu jî bîn wisa ye. Bîner jî baş vê tiştî dizan. Kes neşê ne mecbûr e di mala xwe derkevî biçîte nav qerqeşê û ew ê tişt. Nexwasime heke şer û pêkdadan bin û nexwasime heker bijîn fişara welatekê dirawsê li ser wî welatê. Bi nimûne cenabê te kerem kir li devera Amêdiyê kartîkirineka geleka mezin ya bûy bijîn ev şerê bijîn hêzêt pkk û hêzêt Tirkiya li wê deverê bombebarankirinê kartîkirineka geleka mezin ya bûy taybet sinorê devera Amêdiyê taybet ez bêjim Devera Şêladizê nû ket geliyê Walinda. Par sal wekî evro rojane zêdetir ji 500 geştyara seredana vî gelî dikir. Nûke dergeh yê girtiye, hîç rengekî nabît kes biçîte wî cihî. Bi dehan bingehêt guzarî, havîngeh û xar restorant û û ev cihêt xweşguzeraniya geştyara li wê deverê yê tatîne dayê xistin, xudanê wan tûşî xisaretiyeka geleka ma ev e kartîkirine, ma kartîkirinê carê dibêjin ya rûn û aşkira ye. Devera Zaxo heman şêwe, havîngeh û cih hebûyne, par sal berawird gel ev sal e, yê tatîne girtin her geştyar neşê hawlatiyê wê bi xwe neşiyaye biçe çîte wê. Hey tu bi xwe bêjiye geştyarî hîn nehêne vêrê metirsiya se vêrê ew nahête hende cihê dijî. Bêgum vêca tiştekî heye di vêrê de. Dema metirsî ser giyanê geştyarê hebî divê saziyê peywendîdar bi xwe haydar yanî grûpî haydar ken, geştyarî haydar ken seredana van ciha neken. Çunke cihê metirsiyê ne bo geştyarî. Ew cih cihê metirsiyê ne kes neşê jî înkarê biketin. Ciheke ku hewlatiyê wê deverê neşên biçinê. Baş e geştyar dê çawa şê. Berî par sal bû, berî çend heyva. Bijîn çend geştyarek hatine kuştin ji devera Zaxo her sebeb ev e bû nezanî ku cihekê neyê aram e. Ha geştyar hate topbaran kirin ji layê hêzê Tirkiya ve. Berî çende rojnamevanek du rojnamevan rêka Zaxo demê hatîn ser zêrî demê rêka xwe xelet kirî. Heman şêwe ev e erk e erk e ser wê desthilatê hikûmetê Geştyara haydar ket derwazê sinorî, rênîşandera bû bidanît. Ev jî babetekî dî ye kekê Bilbil. Di Herêma Kurdistanê girîngî bi rêberê geştûguzarî nehatiye dan. Rêberê geştûguzarî mebesta me rêberê kesokî ne. Ev ê derçûyên guzarî. Li Herêma Kurdistanê zêdetir 3500 derçûyên guzarî, birwanameyên cuda cuda, amadeyî, diplom, bekaloriyos û doktora me heye. Yanî ev e pêdivî ye hikûmeta Herêma Kurdistanê saziyên peywendîdar girîngiyê bi van derçûya bide, bike de rêberê geştyarî li bingehê guzarî de bide te karî da ku geştyar tûşî karesata nebîtin. Grûpên geştyarî dema li cêrî û naverasta Iraqê grûpa têne Herêma Kurdistanê divêtin ser kompaniya ferz ketin. Tekîdê li wê yekê biket, dakokiyê li ser biket, her grûpekê geştyarî, rêberekê geştyarî digel bît. Ev rêberê geştyarî êk dê delîvakarî bû peyda bît, fişar ser hikûmetê dê kêm bîtin, daxwaza damezrandinê neketin. Du, dê şûnas û dîroka miletî heta ev grûpe digehîte cihê mebestê dê bû ser wî cihê axivît bo nimûne Me behsê bo nimûne Qutabxana Qubehay kir, heke biçîte Zaxo pira delal e, ev cihê seredana diket, dîroka wê dê bo şirove ket. Ya sê silametiya giyanê geştyarî dihête parastin. Zanî dê bete kîrê na bete kîrê. Rênmayê avê, kîrî, tazî ev rênmaya dîdetê. Xala here giring keltûrê wî miletî, Keltûrê wî miletî, hunerê wî cihî ka ew dever çi meşhûr e bi nav û deng e, dê bû dete diyarkirin. Ev geştyare dema dizivirît, ev berî nûke me gotî dê bîte reklamkerekê yê deh beramber ew reklama beramber tê vekirin. Zor giring e. Mamosta zor zor spas bo cenabê te. Heqet min demê te girt û lêborînê dixwazim bes ev ronkirine jî gelek giring bûn şarezayekî wekî cenabê te ku bo bînê re diyar ket. Zor zor spas. Xweşhal û bextewer im. Wê umêdê ku me Çend zelaliyekê dikêm heke di hizûra cenabê te de û hemî bînera jî dabine hemî bînera û heker êk hebît xemxûrê vî welatê di biyavê geşt û guzarê de xwe lê bikete xudan em dibêjînê hizûra cenabê te eve me birîn desteser kirin çareserî jî xema. Zor zor spas mamosta. Gelek spas. Sax bî. Bernameyê bi zelalî xeleka vê carê eve bû ya hewe dîtî di xelekên bê de anehiya Xwedê me û hewe ji van e. Jêr çavdêriya Xwedayê mezin bin bi xatira we.